Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu di civîna NATO de li Romanya li bajarê Buxarest ji Amerîka û welatên hevpeyman xwest ku êdî alîkariya YPG'ê û alîkariya HSD Hêzên Sûriya Demokratîk nekin. Her wiha eşkere kir ku wî ji Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken re jî gotiye ew qebûl nakin ku Amerîka alîkariya YPG û HSD'ê bike. Çavuşoglu Hinek alî dibêje dixwazin rê li ber operasyonên wan bigirin, yanî li dijî operasyonên wan derdikevin, lê ew guh nadin kesekî, dema were xwestin ew ê operasyonê xwe di nava xaka Sûriyê de li dijî terorîstan yan jî di nava xaka Iraqê de berdewam bikin. Mewlûd Çavuşoglu got hinek hevpeymanên wan ji wan re gotine gudarî kin vê. Çavuşoglu dibêje, Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêje, hinek hevpeymanên me ji me re gotine, yanî ji Tirkiyê re gotine, hûn dikarin êrişên ezmanî li dijî Rojavayê Kurdistanê pêk bînin, lê dest bi operasyoneke bejayî nekin. Amerika başta olmak üzere bazı müttefiklerin. Di serî de Amerîka piştevaniya hinek welatên hevpeyman a ji bo rêkxistinên teroriyên li Sûriyê eşkere ye. Ji ber vê yekê jî em dibêjin divê ev piştevanî bi dawî bibin. Her wiha me di hevdîtina li ser piyanê a li gel Blinken de qala berpirsa êrişa dawî ya terorî ya li Stenbolê kir. Her wiha me êrişên li dijî sivîl û dibistanan ê piştî daxuyaniyên tolhildanê ên qaş û sedefê ku ew hewl didin wan bi awayekî cuda nîşan bidin, anî ziman. Me ji wan re got ku mixabin ew van karan bi piştevaniya we dikin. Me got divê ev piştevanî bi dawî bibin. Lê aliyekê hevpeyman piştevaniyê didin û ji bilî welatekê hemû hevpeyman li gel Tirkiyê ne û ez ji bo vî yekê spasiya wan dikim. Lê belê eger hûn bala xwe bidinê di rûbirûbûna me ya li gel terorê de dibêjin, belê mafê Tirkiyê heye ewlehiya xwe biparêze û rûbirûyî terorê bibe. Lê piştre behsa hiqûqa navdewletî, sivîlan û hinek tiştên din dikin. Dibêjin ji hewayê li wan bidin û lê bi pejayî operasyonê nekin. Mixabin em helwêstên bi vî rengî dibînin ku hewl didin rê li ber Tirkiyê bigirin. Di civînên dualî de jî hinek muxataban dema ev yek anî ziman, me bersiva pêdivî daye wan. Me ji hevpeymanan daxwaz kir ku piştevaniyê bikin, ne daxuyaniyên wiha bidin ku terorîstan weke mexdûr nîşan bidin. Her du alî yanî çi xelkê me li bin xetê çi jî li ser xetê. Çima dibêjin bin xet û ser xet ji ber Kurd ji Bakur û Rojavayê Kurdistanê re dibêjin Kurdên ser xetê û Kurdên bin xetê. Çima? Ji ber ku tenê xeta trênê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de heye. Xelkê li ser sînor di xema operasyoneke nû de ne. Tirsa wan ew e ku Tirkiye careke din êriş bike û dîsa milet koçber bibe, perîşan bibe. Kobanê li ser xetê ye. Yanî tenê min got, min carekê gotibû, 0 kîlometre di navbera Kobanê û sînor de heye. Li aliyê Bakurê Kurdistanê Sirûc e. Kurd jê re dibêjin Pirsûs. Xelkê wan deveran ji tirsa êrişên Tirkiyê nikarin bi şev razên. Ji ber ku êşa şer dîtine. Naxwazin careke din şer derkeve. Rûdaw li ser sînor e. Rûdaw li wê derê ye. Rawîn Stêrk û tîma xwe çûne ser sînor ji bo ku bizanibin, bibînin ka li ser sînor çi heye çi tune ye. Dibêjin tevgereke serbazî eskerî tune yanî her tişt normal e, asayî ye. Lê dîsa jî daxuyaniyên ku berpirsên Tirkiyê di derbarê operasyoneke bejayî de didin, bêguman xelkê çi li bin xetê çi jî li ser xetê nerehet dikin.